Heke mirov bawerî li xeyalên xwe bîne û ji bo vê jî di têkoşîna xwe de bi biryar be, wateya tu astengiyan nabîne. Her zehmetiyên ku derdikevin pêş, yek bi yek tên vemirandin. Lê heke ew xeyal li erdnîgariyeke ku feodalî lê serdest de hatibe kirin, wê demê ew xeyal dibe xwedî wateyeke giranbuha. Ew jî xwedî xeyaleke bi vî rengî bû. Dixwest bibe stranbêj û dengê xwe yê ku wekî wê delal bû bi her kesî bide guhdarkirin. Lê ev xeyala ku dikir ne ewqas hêsan bû. Lewre di nav civakeke feodal de heke tu jin bî û heke tu bi nasnameya xwe ya jin bixwazî bibî stranbêj, hin tişt tenê di xeyalkirinê de bi sînor dima. Ji ber vê jî bi nasnameya xwe ya jin têkoşîneke ku wê bikira dengekî nemir da destpêkirin. Gelek ked da, gelek êş kişand. Lê dev ji xeyalên xwe berneda. Belê, em qala keybanûya bêtac û bêtext a muzîka kurdî Eyşe Şanê dikin. Dewlê ji bo xwedê telefonê vekin li têlê xin Bira Eyşana min a dilşewitî were Ezîzê ber dilê min e De bira were min bibe doxtor û hekîmayê Wele ji xeyrî Eyşana min kesê min tunine. Dey wax dayê xerîbim dayê Dey wax dayê bêkesim dayê Kesê min e mal rihê vê dinyayê ez bimrim dayê. Eyşe Şan di sala 1938 an li Amedê di nav malbateke navdar û dewlemend ji dayik dibe. Malbata wê ji malbata Xalitê Cibranê ku di serhildana Şêx Seîd Efendî de tê kuştin dihat. Ev yek barê li ser bav û dayika wê girantir dikir. Divê zarokên wan jî li gorî nirxên vê malbata navdar bihata mezinkirin. Ji ber bavê wê dengbêjekî navdar ê herêmê bû, Eyşe Şan hîn di temenê zarok de bi kilam û stranbêjiyê re bû eleqedar. Civatên dengbêjan ên ku her dem li mala wan pêk dihatin bandoreke mezin li Eyşe Şanê piçûk dike. Ev bandor sal bi sal Eyşe Şanê ber bi dengbêjiyê ve dikişîne. Lê lê bê mal tu ne sêvê sêvê Meletiyê sal dolde me faşila xwe da bigerînê Rokê Remezanê sihor û fitarax bi te vekim were bê mal oy oy Sewdalîka çavê te me ez heyrana beşna te me were bê mal oy oy. Jiyana wê ya hunerî ya ku di pêşerojê de derbasî dîroka muzîka kurd bû, di wan salan de dest pê dike. Eyşe Şan bi bavê xwe re di şevbihêrkan de cih digire. Mewlûd û beytan bi awazên xwe dixemilîne. Şevbêrkên ku tên lidarxistin dibe sedem ku Eyşe Şan çanda kurd, dîrok û muzîka kurd nas bike. Di axaftina xwe ya pêşerojê de Eyşe Şan dema behsa wan salan dike van gotinan tîne ziman. Xwezî zimanê dîwarê mala me hebûya û qala wan şevan. Stranên tirkî dibêje. Gelmiş geçmiş yazlar neyleyim Dinleyin derdimi dağlar söyleyeyim Gelmiş bahar geçmiş yazlar neyleyim Dinleyin derdimi dağlar söyleyeyim O yardan bir haber verin öleyim Vallah vallah öleyim billah billah öleyim Vallah vallah o yardan bir haber verin öleyim Vallah vallah öleyim billah billah öleyim Vallah vallah. Di sala 1963an de ji ber neçariya aborî koçî Stenbolê dike. Li Stenbolê konserên bi kurdî û tirkî dide. Li vir bi strana Ez Xezal im tê naskirin û sêlika xwe îmze dike. Were yadê Rebbenê ez xezal im, xezal im, xezal im. Ez ê ji derdê te zalimê birîndar im. Heval û hogirê min tev çûne yadê Rebbenê li xerîb û xurbetê tenê mame oy oy li min oy oy eman. Eman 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 ez xerîb im eman. Banda xwe ya ya yekemîn ya kurdî-tirkî li vir derdixe û ev band li welat tê belavkirin. Bi vê banda xwe li welat bêhtir tê naskirin. Lê mixabin nav û dengê belavbûna Eyşe Şanê jê re neba parestgeh. Zordestiya li ser wê zêdetir dike û jiyanê lê tengtir dike. Dema qedexekirina zimanê kurdî de ew zêde li ber xwe nade û di sala 1972an de ji Stenbolê koçî Almanyayê dike. Li vir jiyana penaberiyê dijî. Li welatê biyanî ji xaka xwe dûr xebata xwe ya hunerî didomîne. Weke hunermendên din ew jî bi dizî û di bin destan de bandê ku amade dike ji xerîbiyê dişîne welat. Bi saya van bandê ku qedexe ne gelek tê naskirin û tê guhdarkirin. Li ser êş û zehmetiyên ku dijî, bi agahiya mirina qîza xwe ya Şahnazê ve Eyşe Şan dikeve nav janeke kûr û demekê xwe ji xebatan dikişîne. Dev ji her tiştî berdide. Piştî vê navberê li ser jana ku dijî kulama qederê dinivîse. Were yar, qederê yar, qederê ker bikim mîna qederê xelqê tu ji min re nebû yar. Te ez kirim peya kirê dûrî westeyê peyayê piyadar. Tu bûyî siwarekî bi rû bi mizraxê li ser tav sêvê xelqê bûyî siwar yar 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 qederê yar yar. Di jiyana penaberiyê de agahiya Bijan a duyemîn ji dayika wê tê. Tekane kesa ku wê fêm dikir û her tim alîkarî jê re dikir jiyana xwe ji dest dide. Dema dayika wê nexweş e, li ber mirinê ye, dixwaze keça xwe Eyşe Şanê bibîne. Lê mixabin malbata wê ya feodal nahêle ku hevdu bibînin. Lewre ew sûcdar e ji ber ku ev jin kulama dibêje. Li ser vê yekê rûdinê û li ser dayika xwe kulama hey wextayî tîne ziman. Dayikê qurbana va çemê Diyarbekirê dîsa îro tê ye leme leme. Dayê qurban ji xwe ra pê li pi ser pêlê dixidavê ser keleme. Hecî xanim dîsa îro dilê min şewitî dayika min ket bîra min ê. Desturê çavê min xerîba Xwedê fena barana biharê tê ji xwe ra nasekine. Dey wax dayê xerîbim dayê. Dey wax dayê bêkesim dayê kesê min nema li rûyê vê dinyayê dayê derdê ranim dayê. Ayşe Şan demek paşê dîsa vedigere Stenbolê. Dixwaze jiyaneke nû saz bike. Dîsa dizewice û sê heb zarokên wê çêdibin. Mixabin jiyan dîsa pê re nakene û dîsa dikeve tengasiyê. Ew tu car dev ji doza xwe bernade û dîsa kulamên kurdî dibêje. Desthilatdar nahêlin rehet bijî û wê bêçare dihêlin. Gefa lê dixwin û jiyanê lê teng dikin. Di wextek wiha de piştgiriya herî mezin ya malbatê ye. Lê belê zarokên wê jî wê bi tenê dihêlin. Ew jî zêde nikare bisekine û berê xwe dide parçeyek bindestiya din, Başûrê welat û di sala 1979 de derbasê Bexdayê dibe. Ji Iraqê heya vira, ji Iraqê heya vira, xwîn niqutî ser kevira, xwîn niqutî ser kevira. Agir keti nava dila, agir keti nava dila. Dilê bi şewitî ji halê we re Rûdinim û digrîm ji derdê we re. Dê werin werin pêşmergên werin Dê werin werin kurmancên werin Rûdinim û digrîm ji halê we re. Dengê Eyşe Şanê bi alîkariya hevalên wê yên hunermend li Bexdayê di radyoya Dengê Bexdayê de tê bihîstin. Bi navê Eyşe Şana Elî. Êdî navê wê Eyşe Şana Elî ye. Di wê demê de li Bexdayê di radyoyê de bernameyên bi zimanê kurdî di warê çand û hunera kurdî de tên çêkirin. Mîna Radyoya Êrîwanê ev Radyoya Dengê Bexdayê jî di jiyîna huner û çanda kurd de gelek ked daye. Radyoya Dengê Bexdayê Mihemed Şêxo û gelek hunermendên din jî mezin kiriye û daye naskirin. Di wê demê de di Radyoya Dengê Bexdayê de Mihemed Arif, Hesen Cizrawî, Mihemed Şêxo, Tehsîn Taha, Meryem Xan, Eyşe Şan, Îsa Berwarî, Kawis Axa û Cemîl Horo ku hunermendên gelek tên guhdarkirin hebûn. Di wê demê de waliyê Hewlêrê ev hunermend û jina bedew vedixwîne Hewlêrê. Eyşana Elî li Hewlêrê têkiliya wê bi hunermendê navdar Muhammed Arîf û Îsa Berwarî re çêdibe. Eyşana Elî, Îsa Berwarî û Muhammed Arif bi hev re li gelek bajarê Başûr bi tevlêbûna hezaran kes konserên mezin didin. Jiyana Eyşana Elî gelek bandor li ser Cizrawî çêdike û Cizrawî stranek li ser wê dinivîse. Bi navê Eyşana Elî stranek wiha dixwîne, Lê lê lêwayê, Eyşanê lêwayê, çavpiçûkê lêwayê û dinivîse. Lê lê lêwayê. Lê lê wayê lê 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 wayê lê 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 wayê lê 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 wayê lê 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 wayê. Eyşanê lê wayê. Tenikê lê wayê. Nazdarê lê wayê. Kabilê lê wayê. Wana gelê gundiyan û cîrana sung û berî betilê Eyşana Elî Bîlal berfa çayê kema xemil ez gidê. Şevê ma û erê parê û. Kula me welat te dayê derdê me giran e. Kula me welat te dayê derdê me giran e. Ji bo dengê xwe bi rengekî azad bigihîne civakê, li dijberî feraseta feodal şerekî hunerî dabû destpêkirin. Bi nasnameya xwe ya jin, bi dengê xwe yê qedîfe, li gel tevî êş û janên ku jiyan dikir, herêm bi herêm geriya hunera xwe pêşand. Têkoşîna ku dida di heman demê de li dijberî feraseta desthilatdar a zilam têkoşîna hunera azad a jînê bû. Û vê têkoşîna xwe heya kêliyên dawî yên jiyana xwe domand. Jina te ye lê bûm heyran Dengê min e kenir û seyran Jina te ye lê bûm heyran Vê dinyayê nemam diran Hemî koban dilê hêran Vê dinyayê nemam diran Hemî koban. Jiyana wê ya ku her kêliyên bi wate û tije derbas dibe heya 1996 an dewam dike. Ew zaroka ku di civata dengbêjan de bi dengê xwe yê delal kulam dilorand, li dijberî êşa jiyanê nexweş dikeve. Û nexweşiya pençeşêrê wê dîl digire. Di hejdê Qanûna 1996 an de Eyşe Şan ango Eyşana Elî li Îzmîrê di nav bêdengiyeke kûr de jiyana xwe ji dest dide û li welatê xerîb li Îzmîrê tê veşartin. Lê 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 wayê. Eyşanê lê wayê. Tenikê lê wayê. Nazdarê lê wayê. Kabilê lê wayê. Wana gelê gundiyan û cîrana sung û berî betilê Eyşana Elî Bîlal berfa çayê kema xemil ez gidê. Şevê ma û erê parê û. Belê, heke xeyala we mezin be, divê têkoşîn û vîna we jî ewqas mezin be, da ku hûn bi xeyalên xwe jiyanê bixemilînin. Keybanûya muzîka kurdî Eyşe Şan yek ji wan kesayetan bû ku bi dengê xwe yê zelal bi salan di dil û mêjiyên me de hestên evînî, hestên êş û şînî û hestên hesretên mezin afirand. Û hîna jî dema dengê wê tê bihîstin, hestên ku ji dilên me diharikin mêjiyê me dixe rêya koçberiyeke mezin. Were yadê Rebbenê ez xezal im, xezal im, xezal im. Ez ê ji derdê te zalimê birîndar im. Heval û hogirê min tev çûne yadê Rebbenê li xerîb û xurbetê tenê mame oy oy li min oy oy eman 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 ez xerîbim eman. Xwedê bikeve mala bavê va fesad û neyara nabêna min û xelqê dilal kirdin sarî. Eman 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 eman.